Çalakvanê sivîl Nebî Hesen ji Almanya bi awayekî zindî li gel min e. Birêz Nebî dem baş, spas ji bo amadebûna te. Ev sivîlên ku dibine qurbanî yanî di êrîşa duh de çawa ev sivîl têne armanckirin, pkk çawa xelkên sivîl wekû mertalên mirovî bikar tîne? Kekê min em gerek destpêkê de Ez bînim bîra miletê me yê Kurd ke di sala 1963 de di heştê Azarê de bi erebî jî bê Thewrete Thamin min Adar li gundê Axbêşê bi rojeya dijminan hate rawestandin bi destê Cimoy Elhimikê li gundê Axbêşê. Di wê demê de wana bi rojeya te'rîbkirina û zinara erebî sekinan. Ew gunda û ew kesa ke ji me re wek Kurdê Kobanî sembolek e. Pkk sala çûnî wek emro wek îro mayînek di neviyê Cemûyê Elhemek de teqiya û îro du kadroyê pkk dîwarî sînorî di navbeyna Rojavayê Kurdistan, Bakurê Kurdistan wan teqand ke dihate diyarkirin du kadro rivîn. Dengê min te ye keko? Belê belê kek Nebî. Belê dengê te tê berdewam ke. Li gundê li gundê Axbêşê wek gundekî wek gundekî wek ême wek sembolekî ji me re. Pkk ewa diyar e ke wek planek ke dîwarê sînorî teqande di navbeyna ser xetê û bin xetê re û du kadroyê Tirkî riviya. Ewa nîşan e ku delîl delîl e nîşanek e ku ev muxetete mabînê Tirkiye û Sûriya bi destê pkk. Birêz Nebî nizanim heger tu hinekî cihê xwe biguherînî wê baştir be. Dengê te hinekî ne zelal e. Hinekî cihê xwe biguherîn. Belê. Bersiva Tirkan, bersiva Tirkan ji va teqandinê vî dîwarî çawa bû? Bersivê Tirkan ke Kurd dan kuştin, ke Kurd kirine armanc ne Apûcî. Yanî gundê Elîşar û Xana Ceradan û Tel Hacib û Qeremoxê û sê nuqteyên dî di hindir bajarê Kobanê de bombebaran kirin û birîndar û kuştî jî hene. Lê pirs ew e ke ku ji bo çi Tirk Kurdan yanî êrîşê Kurdan û Kurdan ji xwe re dike armanc û pkk armanc ji xwe re nake armanc. Yanî yanî Kurdan istihdaf dike ne Apûciyan. Merkezê Qendîl û merkezê rêveberiya Apûciyan zelal e bo hemiyan mesafetê mabînê mitfeî û Tirkan û qiyadetê Qendîl û Apûciyan 5 kîlometr nîne. Ji bo çi Tirkiye Kurdan dide armanckirin, Kurdan dikuje, ji bo çi Apûciyan nakuje? Yani ez dixwazim bînim, ez dixwazim bînim ziman. Keva ke cudabûn mabînê Kurdan û Apûcî heye. Ba kekê min bala xwe bide ke artêşa Tirkî iftixar dibe bi şanaziya ku behsa qudratê xwe yê eskerî dike. Lê hîro Tirkiye nikane wek Îsraîl wek ku di erebana Ehmed El Yasîn de lê xist. Qiyadê PKK hemû diyar in û zelal in. Bi tenê li Kurdan dixin. Eva diyar dide. Nebî te behsa du kadroyên PKK kir, bêguman hin jêderên dî jî eşkere kirin. Em dixwazin eger agahî li cem te hebin tu ji me re behs yanî eşkere bikî ka ev kadroyên PKK yên ku reviyane Tirkiyê kî ne, rola wan li Kobanê çi bû beriya ku birevin? Keko me kadroyê PKK gişkî devê wan dorpêç kiriye. Wek pîrekê DAIŞ'in yên. Devê xwe dûr pêç kirine kes wan nas nake kî ye û kurê kê ye û ji ku ye. Bi tenê bi nezanê Kurda dikene dibê vana Kurd in, vana hatine ji we re welatekî çêkin. Kes nas nake. Apocî bi xwe nas nake va kadro kî ye û kî wî birê wan. Kes wan nas nake ku yekî wek min dizanibin bi rastî. Lê ez dixwazim bes bi tenê dîsa bînim ku Kurd têne armanckirin ne Apocî. Û va tişta armancê xwe du tişt in. Tiştê yekem bi tenê ku nirxê pkk di mîjî nezanê Kurdan de zêde bikin ke Kurd bi hemîye bi dilgermî piştgirî pkk bikin ke hîn bîtir werine xapandin. Va êrîşî Tirkan li ger bi manzar ke dijî Apûcan e lê ew ya mixabin lê dijî Kurdan e ke pkk di mîjî nezanê Kurdan de li qîmetê pkk zêde bikin. Pirsê diyan ewa ewa berdewamiya projeya qirkirina pirsa Kurdî li Sûriye. Ebeden eva eva ne yekem car e û ne duwem e û ne ê dawî ye. Ev projeya dijmin e devera Kurdistanî vala bibe, pirsa Kurdî, pirsa Kurdistanî li Rojavayê Kurdistanê tune bibe, bi destê Tirkiye û Sûriye û Îranê bi îtîfaqa yê berdewamkirina meşrûa Mihemed Talib Hilal e. Hemû plene planekî qirêj tê ez dixwazim bînim bîra miletê me bi va planekî qirêj bi tenê Kurdan tune bikin. Bi tenê Kurdan tune bikin. Bala xwe bidinê kê. Ji destpêka şoreşa Sûrî de li dijî rejîma Esed. Îro dîsa xelkê Kobanê derketin kolanan. Yanî dîsa bi wêneyên Abdullah Ocalan ew buhaneyên ku pkk li Rojav ji Tirkiye re pêşkêş dike her ew dirûşm amade bûn. Wêneyên Abdullah Ocalan, wêneyên pkk amade bûn. Gelo nameya pkk ji ji Tirkiye re çi ye? Ez bi hêvî me Kurdê me wêneyê ew lawkî çûk ew zarokî biçûk ke nigê wî hate birîn navê xwe Ebdo ye ke nigê sûretê nigê Ebdo rakin sûretê Ocalan baştir e. Çimkî Kurdê me gerek zanibin ke pkk destê dijmin e. Pkk di destpêka şoreşa Sûriyê de ku dijî dijî Esed dijminê me pkk mixabin dijminekî bi cilî Kurd zimanê Kurdî kire nav miletê me berê berê miletê me gişkî dane Tirkiye wekenî dijminê me Tirkiye dijminê me ne rejîma Esed e. Bala xwe bide gotinên wan û karê wan hemû Tirkiya, Tirkiya, Tirkiya. Ême dijminê me rejîma Be'siyan e. Destpêkê de sileh û çek dest miletê me yê sivîl de nehiştin. Bi tenê bi heceta ke rêveberê Kurdî heye, sileh bi tenê bi destê Kurdî. Gelek spas ji bo çalakvanê sivîl Nebî Hesen ji Almanya bi awayekî zindî tu bi min re bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.